Şeva we bi xêr temaşevanên Berbang TV. Bernama Keneşopîn me wek her car tevî we ye û ez Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paş nîvro bi dema Ewropayê. Baweriya Êzdîtê rêke pir dijwar, xetar, tijî bi zilm û zorê ve derbas bûye. Êzîdî gelek ferman, komkujî, qetil dîtine. Şeva payîzê ye dirêj dema dê bavê me behsa van qevmandina dikirin, me ev wek çîrok qebûl dikir. Bûyara 2014 sisê meha Tebaxê, zulm, xezab, tirs, malxiraviya, hovîtiya ku Êzdî haqa cara dîtine me bi çavê xwe dît û bi hestê xwe re derbas kir. Û zendegirî dimînî çawa ev miletê mirovhez, mêvanhez, xwedêhez hetanî roja îroyîn dijî û ne ku tenê dijî, usa jî ziman, bawerî lê usa jî rê û rism, erf, edet xweyî derketiye, parastiye û giyandiye heta roja îroyîn. Rast e, di vê rev û bezê de qirarê me ye dînî hinek ser bingeha xwe ye qedîm mane lê hinek jî dor guhastinê jiyanê û dîrokê kirasê nû xwe kirine lê dîsa ser vê baweriyê mane. Temaşevanê hêja. Mêvanê min ê îro mirovekî pir maqûl, terîqekî ser dîn diyaneta êzdîtiyê, pîrê dirbêz pîr êdîk e. Werin em niha hîvî rêjê xwe bikin warî mêvanê min bîne ser ekranê. Pîrê min tu bi xêr hatî bi ser çava û ser sera hatî. Ez gelek ez gelek razî me ku te dem dît û te îro mêvanê bernama min î. Dîsa carekê tu ser çava ser sera hatî. Wele ez jî gelek şa me seva wê pirsê ayîna dîn dîhanetê me ra kirinê me kar û xebatê me gele rast dixebitin. Ez ev razî me seva wê teklîfkirinê wekî rajî mamosta rastî dereceke xas Leyla Tildergûşê eva pirseke merîfetiyê dike kar û xebatê wê kirinê wê emekê wê geleke em gele razî ne û ez gele şama wekî we îro ez teklîf kirime. Spas pîrê min tu dîsa carekî ser çava û ser sera hatî. Kerema xwe pirsa me ya ewlin ev e ez dixwazim tu bêjî xwe bidî nasîn û bêjî ocaxa we çi ocaxa ev kê ne pîrê dirbê ev çi pîr in dera xwe wan Belê ez taxa pîrê dîk kurê pîrxanatê neviyê pîr û sivê ji mala pîr Eliyê me. Ez xaxa koka mala pîrê dur lal im koka pîrê dirbês. Wekî dur xaxa axe navê axê ye dur. Lal ker û lal wexta zarokê me yî gele zarê xwe û bê mene bîstina xwe de giran in. Ew ber xwedanê me tên em duakî gele xas wan dikin, mirazekî xaştiyê aştiyê wan dikin. Gele merîfeteke baş û qîmeta li wê xwedanî gele qîmeteke girîn e. Em gelek qulix dikin û em wek axekî ker û lal in û ax tiştekî îsan e wekî navê axê dur e. Qirarê dînî holî ilmê me dibêje. Erdê me yê lal û dur e, bihusteke heye hetanî û hetayê ye, ew boy navê wan benda ye, kê qulek dike ber wî xudanî ye. Xizmet qebûl bike gelek tiştê nû em pê dihesin spas gelek. Kerem ke. Belê. Eyja wê pirsê re gele pirsê me girî nene dîsa wê yekê ye. Pîrê dirbês wekî naka xwaxa ser ax û tobraxa Sûriyê ser ax û tobraxa Iraqê şerê dirbêsiyê heye. Ser xaxa wî navî ye. Ew navînga wekî hemî gizaninê rojî ew şer ser navê wî xwedanî ye. Ew xwedan xwedanekî xwedan pîroza ye. Ew xwedan xwedanekî boy dur û lala ye. Mirazê geleka dike. Em jî Mirazê temaşevanê me jî hemiya bike kê îro gudariya me dike. Wele wele mirazê temaşevanê me jî bike mirazê milet seran seriyê bike. Lê xaxa hûn ji kî derê hatine kek û yanî. Em kal bavê xwe de hatine rajî serê kaniya Dirbêsiyê ji Şengaliya. Em hatin warê mala Pîr Elî hat kete Wanê de. Em Wanê derbasî Ermenistanê bûn. Em Ermenistanê hatine tîva 1823 salê tev mala Kok Axa. Em hatine hîmê me lê ketiye gundê Mîrekê. Belê. Gele sala tê de nemaye. Qedera salek duda maye Mîrekê hatine berê xwe dane gundê Camûşanê. Gundê Camûşanê jê re digotin gundê Etem. Şêx Etemê wata hat ew jî tev Pîreliyê ewana hatin zozana Camûşanê dîtin. Hîmê xwe warê xwe lê xistin navê wî gundî danîne gundê Etem. Gele sala ew nav ser navê Şêx Etemê bû. Şêx Etemê xaxa şêxê mala Şêx Xidira Şemsaniyê bû. Şêxekî Amê bû. Ew nav hate ser navê wî ew gund. Eva kirinê Pîr Eliyê qayilbûna wî gele rajî Şêx Etemê re hebû. Pirsê xwe bedew kirin û ser wê jiyana xwe dest pê kirin jiyaneke nû wî gundî de. Pîr Eliyê wir hate hetkirinê gundê Etem paşê gund warê wî gihastin navê wî danîne gund Camûşana Biçûk. Biçûk, aha. Wî gundî de em êwirîn. Gele sala man tîva 1929 salê kurê Pîr Eliyê Pîr Ûsivê koçbar bû hate bajarê Tilbîsê. Ev bavê te bû keko, bavê te bû Pîr Ûsivê. Kalkê min bû, kalkê min Pîr Ûsivê bavê Pîr Qanatê bû. Hate warê xwe warê xwe lê xist bajarê Tilbîsê. Gele salan man wir Pîr Ûsivê emrê Xwedê cî anî. Pîr Ûsivê îro çelkiriye mezelê kûkê kîjan mezelê wekî mezelê malbawanê te malmêranê te toldikşî em tim rastî hev tên. Wê dîrokê de salê carekî bi roja ziyaretiya wexta em diçine pîroziya mexbera rasthatina me heye hema binatarê destpêbûna mexber kalê min çelkiriye. Gele wadekî kin da carke mayîn vegirine ser yêra xwe gundê Camûşanê, Pîrqanatê Camûşanê çelkiriye. Ez gele salê kibîrê dî hatim carke mayîn vegeriyame ser warê kalê xwe bajarê Tilbîsê û ez îro Tilbîsê de jiyan dikim. Saet xweş. Û ez ew meseleyî kalî jî qebûl dikim ziyareta xwe. Û em nava miletê xwe de ji xulexaya xwe dikim, dewrêşiya xwe dikim. Rêbertiya dîn diyanetê êzîdiyê dikim 43 sal e. Pirseke gele mezin e me biçûk. Xizmet qebûl be saet xweş geko. Geko min bernamê de nivîsî bû çaxê îro yanê mijara me dereqa dereqa xudanê mala be. Yani xudanê malê êzdiya. Û pirseke esa niha tê. Divê êzdiya her êzdîk xudanê wanê wana heye û sîmbola xudan eva stêr e. Esa ne. Eva nivîne, nivînê mêvanan in, bona mêvanan e. Ez dixwazim tu şiro vekî. Eva yanê xudanê malê çi ye? Yanî çira ev xudanê malê yanî ev stêr malê wa tê. Xudana Belê belê pirseke girîne xas e xudana Xwedê necêrbandiye. Em îro jî malekî de hazir in wekî xudanê vê malê Evdalê Gulî ye. Xaxa ji mala Şemsaniyê ye. Em îro xwengeke me çiye dilovaniya Xwedê qîza mala Dasina ye. Bi cêwriya mala Evdalê Gulî ye xudanê Evdalê Gulî ye. Xudan bo yekê nîşaneke sane em tucar Xwedê nabînin kesî Xwedê nedîtiye. Xwedê bêşirîkî bêheval e. Em ber Xudanê xwe tadimin bi wê yekê ye ebabet dikin boy navê Xwedê ye. Şebeqê wa tahiltê roj e divê ez wêkim sebeqa qewl dibêje. Divê ez wêkim hiltê roye manga zere peye şêşim dîwan begê Xwedê ye. Heta dîwan begê Xwedê heye em serê xwe berdatînin hata Deng ne kerem ke dirişk berdewam ke. Yani wata em serê xwe ber Xwedê datînin boy nûra şêşim ser. Hetanî ro diçe awaye. Gere tişteke Xwedê ebabet bike boy Xwedana ye. Xwedan biska libsa temizayê ye, bi xerqê şîxadî lê ye, ew Xwedanê malê ye. Ew tê hesabê ziyaretiya te ye. Divê Êzdî do here hecan e, çara gorê xwe bimaşîn ji riyan e, sebaqa qewl dibêje. Herge destê te nagije lalişa nûranî ber Xwedan e, heca te heye malê ber Xwedan e. Xwedanê te gere hebe mala te de her kurê Êzdî borcê wî ye mala wî de Xwedan hebe. Her kurê Êzdî borcdar e mala wî de şebeqê rabe ber Xwedanê xwe serê xwe dane, rabe berê şêşim serê xwe daha xwe bike here ser oxira xwe ye. Em bo yekê Xwedana malê de hesab dikin weke ziyaretê, pîrozî ye. Çimkî laliş ji me dûr e. Ziyaret me dûr e. Em ki perîşan bûne ketine heçar qulbê dinê ye. Wata lê destê me nagihîje nûrê ye, destê me nagihîje lalişê ye, destê me nagihîje Xudan e, em ber Xudanê xwe ta dibin, ew nîşana êzdîtiyê ye. Xudan divê Xudanê mêvan e, nivînê mêvana dane ser Xudan e. Nivînê mêvana gere bidî ser evistê rê te ye, lê tu gere nivînê Xudan bidî jor da ser e. Wexta tu stêr vedikî boy mêvana ye, tew gere stêr navê Xudan ser da qet kî bidî alîkî, nivînê mêvana rast kî, mêvanê te rehetiya xwe bibînin, serê xwe ber Xudanê te danin, şebeqê rabî. Biborîne pîrê min, ev ê çaxê tu dibêjî ser da hindê gerekê qat kî, eva çi be, gerekê lihêf be, doşek be yanî tişt e yanî çi be? Destek, destek lihêf û doşek Ew para Xwedanê malê ye. Malê ye. Belê. Ew yê li hêv doşekekî tu bê mene tev belgê wî qet dikî, em Xwedan nabînin, em Xwedan rê Xwedê, em Xwedan dibînin boy Xwedê ye. Kesî Xwedê nedikî. Lê Xwedê ça ta dibî? Ber Xwedana navê Xwedê ta bî, ber Xwedana navê şexsa ta bî, ber Xwedana navê meleka ta bî, ber Xwedana Xwedê helêlê ta bî. Eva boy yekê ye. Wekî tu serê xwe ber Xwedanê xwe datînî, ebabetî sibê dikî, ebabetî êvarê dikî, daha sibê heye, daha nîvro heye, daha êvarê heye, tu ber Xwedanê xwe dihatî. Belê, keko spas gelek. Keko lê zemana da Xwedan hatine guhartin yanî na? Eger erê kîjan hebûne û niha tune ne ev tişt? Xwedan Xwedan bendeyê bê guhartinê lê Xwedan nayêne guhartinê. Xudanê ça bêne guhartin? Bavo dibe naka yekî Yani yanê zêde xwe re bûne tenişta xwe Yani biborîne tenişta hêja xwe te xistiye çaxê got biborîne hêja te çaxê got navê kî derê te rûniştî eva mal kîjan xudanê Ew malê Xudanê Evdalê Gulî ye. E Belê ez mêvanê mesela min nebîst Xudanê Evdalê Gulî me. Gelek min zanibû Sicadîn e, Seledîn yan êsa lê min ev nav nebîstibû. Belê Xudanê Evdalê Gulî jî heye, Xudanê Sicadîn jî heye, Xudanê Nasirdîn jî heye, Xudanê Zor Amadîn jî heye, Xudanê Melek Ferxedîn jî heye. Çiqas Xudan hene, çiqas Xudan hene hûn de zanisa bi tomarî merî dikare bêje. Em her malekî Xudanê wî heye. Her qebîlekî besa xeberê tu naka qîza me beyandûr ayî. Xudanê we Sicadîn e. Sicadîn e. Îro desta mala Sicadîn a, desta mala beyandûr a. Ra jî em gele birê xwaz nas dikin ji wê kokê ne, koka mala Çildergûşiyan nas dikin, mirîdê min in. Mirîdê min koka mala Ûsivê Mewalî wekî îro ra jî wezîrê Apê Fetî ra jî Hokoyê Apê Amed e ona koka mala Usbê Mewalî ne kokeke xas e wekî ewî kalê we ewî bavê we weke şêxa pîra ilmê dinyayê zanebîye. Ew ber min dîrok anî wê yekê wekî îro em rûniştine kêleka min rûniştiye birakî Ezîz Têmûrê Apê Têmûrê Apê Ezîz birakê me kêleka min rûştiye xaxa kurê mala xaniyan e. Ew ber xudanekî herî xas ber xudanê zor amadî zora mêran e xudanê wî. Xudanê Bendûra Sicadîn e. Xudanê Sîpkaniyê Şêxû Bekr e. Xudanê Receva yanê Rojkaniyê Şîxisne. Eva ber xudana quliq dikin. Gele başî ye, xudan hene. Keko, keko, lê mesela ez eva seva xwe dipirsim. Bêjim xudanê Bendûra te hêja çava got sicadî ne. Xudanê Beyandûra sicadî ne. Sicadî ne. Belê. Lê kaşa xwe jî. Lê kaşa xwe jî bêjim sicadî ne. Çima wisa çê dibe? Di berek xudanê wana yek. Meydanaka pirsa xwe gudarî be. Xudanê kaşaxa, xudanê beyandûra, birê wanî biskê kurê mala sicadî ne. Xudan serê biskê da tê. Aha, yanî eva Birê we yarxetê pîr e. Pîr e, rast e. Belê lê xudanê we pîr boyekê arxet heza hizkira dilan e. Pîroziya dilan e, hebandina dilan e. Lê xudan gere serê wan benda da bê kê xweyê biskê ye. Kê şêxê biskê ye. Îja şêxê biskê serê şêxê biskê da îja heye şêxê te îro kurê mala Sicadîn e, heye şêxê vê ocaxê kurê mala Ebdalê Gulî ye, heye şêxê wê ocaxê kurê mala Zoramadîn e. Evana êdî bisk xudan e. Spas bona şirova te tu binêre e yanî gelek tişt hene em ji ev dernaxin spas bona şirova te lê keko çira çima nav baweriya êzdiya de cihê xudan gelek giring e gelek mezin e em daha dirûzgî xwe ber xudan dikin û ez dixwazim çi rîtual çi rîtual çi tiştekî se heye bêjim niha me nekiriye anî inda bîye anî jî em dikin çaxê ber ber stêr tê kirinê eva yanî wadê kal bavê me yanî anî wadê bal ber kal bavê te keko tiştekî se hebû rîtualeke se hebû çaxê wana dikir nake em nakin ev tişta. Belê belê Lolo kurê Êzdî qîza Êzdî xwe nas bike, mala xwe de gere Xudan xwayî bike. Belê. Ku wexta Xudanê xwe xwayî dike, Xudanê wî ewî xwayî dike. Boy çi? Ro diçe awan e. Gere pêşa Xudan vekî, ber Xudanê xwe tavî, çira ber Xudanê xwe vêxistî bihêlî, Ro diçe awan e. Belê berî berî rojê metebê dîn Melek Ferxedîn yanê anîna hol û erkana dînê Êzdî şev e roj yek e. Divê şems ferxe biran e, rekê rewesyan e, ma şenemetê mêra ew dane, sebeqê qewl dibêje. Ez îro cimeta xwe ra dibêjim gele wekî pirsa wê yekê girîng xwayî kin, divê şems ferxe birê çêne, Ew qasidê bi rê ne, ma ji beratê xwe mêra ew didine. Ber xudan ta dibî, herekî ber xudanê xwe. Wata micêwriyê mala Şêxû Bekir navê Şêxû Bekir ta dibe. Micêwriyê mala Evdalê Gulî navê Evdalê Gulî ta dibe. Micêwriyê mala Şîxisin navê Şîxisin ta dibe. Micêwriyê mala Sicadîn jî navê Sicadî ta dibe. Xwişkê. Celê gere ro diçe awan e. Divê ro serê çiyan e. Bûye fitara êziyan e. Quwata ro serê çiyan e, gere hildin pêşa Xudan e. Pêşa Xudan hildan e, pirsê merîfetê dan e, her pirsê êzîtiyê nav dan e. Pirsê qedîmiyê îşkîlê me hevan e. Îşkîl bê îşkîlan nabe. Tu gere wekî sê rojê de rojê sê cara diayê xwe bikî, hege şêx e, hege pîr e, hege mirîd e, ew borcdar e ber Xudanê xwe diayê xwe bike, diayê rastiyê bike. Îro jî her kese pirsa xwe bêje, her kese vê bêje. Na, gere merî rastiyê bêje ber Xwedê. Bende benda bixapîne xwe, Xwedê naxapîne. Bê ilmî rê here. Çi ilm dibêje ew ê bêje, zêde neke. Belê, rast e. Rast e, erê. Eko tu zanî ez çira dibêjim giringiya Xudan gelek û zoraya wî jî heye. Gelek tê bîra min, dayika min çaxê mal derdiket, De wê demê yanê dizî jî hebû, xiravî jî hebû, her tişt çaxê mal derdiket zanî çi digot keko digot sicadîn ez malê tesmîlî te dikim û rehet mal derdiket diçû yanê qewata em zaro bûn me nizanbû qewata qewata xudan qewateke giran e boy wê çi ye wata bendekî şaşiyê xwe dike bendekî yanê Qedrê dê bava nizane bira bibexşîne cimet biborîne. Bo yekê bo yekê gere tu vegerî ber xwedanê xwe. Çoka xwe bidî erdê, ebabetkî ber Xudan, em Xudan Xwedê nacêribîne ez dibêjim. Ber Xudan wekî çok didî tu hesab ke Xwedê dengê te dibî. Tu gere ber tiştekî tabî Xwedê wexta da benda da Xudan e, Xwedê da bendekî da kevir e, Xwedê da bendekî da dar e. Lê ya qirarê dînê ezdayînê dînê êzîkê dînekî xalis da. Dayê da Xudan. Xwedê yek yekê re divê tu bê Xwedê yî, bê Xudan î. Hela pirsê girîn e, gere merî wê kûrayê bibîne gelo çi tê dane. Gunê te afû dibe ber Xudan, qirarê te temiz dibin ber Xudan, duayê te dibin ber Xudan, merîfeta te dibe ber Xudanê te. Wekî sane dayikê rast gotiye, malê de divê rê giran e, kilîta şer dawa tê dane, lê daha dîsa ber Xudan e. Saet xweş. Ne pirsê ne gotinê de. Digo hema digo. Digo ez tesmîlî te dikim. Divê Xudan Xwedê nacêrbîne. Bendê ber Xudan pirsa xwe bedew tîne, ew rast jî nûrê çavê xwe dibîne. Saet xweş. Divê bende û çok bide ber Xudan e. Ebadbet bike boy navê heft melekan e. Wele wê dergê cinetê te vebe, tê rajî herî ser riya rastiya mêran e. Saet xweş. Qimet qebûl be. Pîrê min lê bêjim niha tu zanî zemaneke em bela bûne çûne herekî cîkê. Eger mala te de xudan tune ne yanî niha çênakin yanî nizanim yanî di gelek tişt Belê, belê, lê eger ziyaretek biborîne ziyaretek mal de heye bêjim niha ziyaretê çêdikin tînin yanî Tawus yanî sîmbola tawus heye mal de. Belê, êdî ez Yanî pirsa zîçîne te lalişê hat. lalişê bere tiştek anîne. Yanî çêdibe merî ber ana dua bike, dirozga xwe bike yanî jî. Belê, ez naka pirsekî xwenga xwe re bêjim, milet û xwişk û birayê xwe re bêjim, camêra re bêjim. Ev pirseke rast e da me. Mena vê pirsê çi ye? Çimkî nav fermanekî giran hate dinê. Miletê me perişan bûye ketiye heçar qulba. Kevanî malxê wexta diçin naqewme wê malê de birê wan ê arxetê tine, naqewme şêxê wan tine, naqewme birê wan ê biskê tine, naqewme pîrê wan ê zikatê tine, naqe hosta û merebiyê wan tine. Divê şêxê min, pîrê min, hostayê min, merebiyê min yar birê arxetê. Wekî sê penc Sê bi her pêncferzê heqîqetê. Bira pirseke xwe terêqa xwe bikin, terêqa wanê wan re şirove ke. Min hêja te re pirseke ça got, naqewime malê de, malê de deste nivînê wan tune be dayê. Wê ez da, ez hesab dikim niha hema mala we de sê çar dest nivîn hene. Deste nivînê xwe qet kî danî goşa ke xudan da hesab kî ber çirekî vêxî ber tu bê mane nîşaneke ziyaretê danî ber tu wekî nîşangeke tawsê danî eva jî te re xudan e tu ber ta dibî dayê. Miletê yanê emîro nava hemû mileta da dibînin her kese mala xwe da nîşanê xwe datîne goşekî da ber ta dibe. Em jî dikarin mala xwe de nîşangê xwe danin, nîşanga xwe dane nîşana lalişê heye, nîşana tawusê heye, nîşana her der royê heye, nîşana ferx heye. Her derecê xwe dane ber tabe ew jî xwe danê te. Ew jî ber xwe dan tabe. Baş e, baş e. Hema gelek pirseke baş bû û caweke baş jî te dake ku. Lê gelek tişt kal bavê me yanî ez dixwazim bêjim 400 500 sal berî çaxê em na Şengalê qetiyana hatine geko. Gelek tişt kal bavê me bîranînê xwe de xwe kirine û anîne giyandine roja îro. Lê gelek tişt jî keko bal cem Şengalê nemaye. Mesela ev xudanê malê Xudanê wana tune ne eva tişt. Eva çi ne keko eva mana wî tiştî çi ye? Yanî gotina vê demê yanî çi ye eva çi ray kal bal me heye. Pirsa Şengaliya Pirsa Şengaliya ku bide min dana. Belê. Belê. Ceme ku wexta em hatin ketine nava Rûsyê me re digotin hatin ketine nava Rûsyê. Wexta pirsa me me dikirin zor û zilm ser me tune bû. Tune bû. Zor û zilm kesî ser me nekiriye. Em gere wekî nanekî kerî nan bixwin, gere nanekî fireqetiya wê dewletê bidin çi em tê de azayî bûne. Em tê de serbest bûne. Em tê de xwandî bûne. Rewşemîrê me rabûne. Dîrokvanê me rabûne. Rêbertiyê me çêbûne. Gele pirs kesî me re negotiye zar zimanê xwe xeber nenid. Me zar zimanê xwe jî xeber daye. Me zar zimanê wan jî xwandinê xwe xilas kir. Kesî me re tişt negotiye. Me loma jî cem me hatiye xweykirinê. Lê bin Împeriya Osmaniyê de gelek çetin hate xweykirinê. Çimkî wira zar ziman nedan ne wan da. Îzin belengaza ne diçûne mekteba, ne diçûbûne derza, ne diçûne xwandinê. Hebûn em jî geriyane Em sal donzdeh meha de em gele çend cara diçine Lalişê, em diçine Şengalê, em geriyane nava cimetê, em diçin wira gele dimînin xwişkê, em jî çavê xwe dibînin wekî halê wan e halekî gelekî perîşan e, îja halekî giran e, guneh ne. Çimkî vê axiriyê teze rabû ev dinya wexta êdî komûnîzmî welgeriya hinekî salekî îsa hate nava wan da wekî xeberdanê xwe pêş dianîn îzna wan hebû belengaza teriyê dabûn belengaza newêr bûn gele yanî cendirme dihatine nava wan da gele ew cirm dikirin gele dirtisyan loma jî xwe nade xwe. Hate bîrkirin, isa hate bîrakirin wan tiştê. Belê gele hate bîrkirin, gele çi cem meznê wana mabû, çi cem meznê wana mabû. Ê pê cem mabû lê naka li vê axiriyê ji wan mezina car gele rabûne na wan da jî dîrokvan in jî, zane ne jî, ilmê xwe jî, her derecê xwe jî pêş da tînin dîsa. Lê qirarê Xudan wana newêrbû cexa xwe kira. Ew qirarê Xudan yanê derecê wana wana bin corê giran dabûn, dirtisyan. Digo wexta cendirme hatin ketine malê de de êdî em hem navê hemiya hilnadin, em pirsa xwe da ser giliya diçin wekî tu ez çi dibêjim. Ewana wexta dajote ser me de gele pirsê giran dikirin êdî ew dirtisyan. Xwayî nedikirin nava xwe de. Ez naka berî çar sala wir bûm. Ez malekî mêvan bûm min got ez şebeqê dixwazim ber xudan ta bim daha bikim keko got bibexşîne xudan got cem e tine ye. Tine e ne em e. Xêncî keko xêncî xudanê malê dîsa tişt heye çaxê ba me maye bîranîna kal bavê me de maye anîne xwe re heta giyandine roja îro lê bal wana nemaye. Bal Şengaliya. Belê belê ceme hene ceme hene ceme heye ma ocaxa de hene ocaxê şêxa pîra de hene. Hene ocaxê gele xas nava millet de heye mirîdekî yanê êsa xalisî zane mala xwe de xweyî kiriye kalê wî bavê wî aniyatiye mala xwe de nîşangeh xweyî kirine ew jî kurê êzdî ye lolo kurê êzdî şêx be pîr be mirîd be Divê şêxe, pîre, mirîde ew rajî dînê êzdî de em borcdarê wî dînî ne, em hemî borcdarê wî dînî ne dînê xwe xwayî kin. Wekî mala mirîdekî de ji nîşangeke xas heye, mala şêx de heye, mala pîr de heye. Ew dînê xwe xwayî dike. Em jê re gelek qayîl in wekî camêrî rastiyê dike, dayikeke ber xwedanê xwe helaliyê dixebite Xwedê mirazê wê bike. Pirsên dînê me pirsek gelek girîn in. Keko keko biborîne ez dixwazim haqasî evî pirsê bixwînim nema me te şirove kir helbet baş ev ki negihîşte wana. Divê derî seredî dipirsa divê xudan çi ye kerema xwe hinekî veke. Me got ev ê pirsê lê tu dikarî dîsa jî vekî divê xudan çi ye. Xudan te got eva Belê Xwedê ye. belê xudan çi ye? Rast e pirsa bedew e. Xudan biharbûna me ye. Biharbûna êzdîkê ye. Êzdî bi Xudan xwe nas dike. Heçê Êzdî ye gere Xudanê wî cî be. Heçê Mesîhî ye her derecê wî malê wî de heye. Heçê Sirmanî ye nîşangê wî jî malê wî de heye. Yanî nîşan e. Em jî Êzdî ne. Nîşana Xwedê ye em Xwedê nas dikin bi Xudanê xwe. Em riya Xudan de diçin wekî sen em riya Xwedê rast diçin. Wekî em ber Xwedê ta dibin wekî sen e. Gelo Xwedê kê dîke? Xwedê bêşirîk e. Divê Xweday her Xweday. Seveq dibêje. Hin me kanî hin me canî. Xwedê kes nizane tu çawanî. Tu Xudanê milkê kerîmî, tu Xudanê erşê ezmînî. Xwedê dilê me dane, Xwedê ronaya me dane. Em berê xwe didine nûrê de. Em Xudanê xwe, Xwedê xwe nas dikin. Wexta nûr diçe awa ye, em mala xwe de ta dibin ber Xudanê xwe. Şebeqê tu zû rabî mala xwe de. Gere dereca te hebe, cîkî te hebe, tu herî serê xwe berdanî daha xwe bikî. Ew ku da tê, ew Xudan da tê. Ew pirsa Xudan da tê. Tu ber wî Xudanî gere tabî temizbûna libsa hiriyê temizbûna xerqe ye. Xerqe ji hiriyê hatiye çêkirinê. Wata xerqe hiriyê hatiye çêkirinê. Gere ber wê hiriyê tabî. Xudanê te de jî gere nivîna te herî be. Herî be. Paqij be. Ava pirsa hanê temizbûna wê, pîroziya wê ye. Pîroziya te ye. Xêr gunê bende jî heye. Bende tine gunê wî tine. Dibe ez naka îro rêberê dîn dîhanetê miletim gunê min gunê gişka zaftir e. Haşaş de, haşaş de. Em ça gere guna afû kin? Gere em herin ber Xudanê xwe serê xwe danin. Xwedê tu guna nede. Xwedê kurê êzî xwe ke temiz û helal zelal. Lê em serê xwe gere herin ber Xudanê xwe dan û wekî gunê xwe afû kin. Eger ku lê tiştekî Em wexta diçin em bi navê Xwedê diçine ber Xudan. Rast e. Belê. Erê lê min tiştekî îsa jî bihîstiye. Divê mêrê êzdî yanî ne ku tenê mêrê êzdî divê dikare şeveqê roçaxê dertê dikare ema derî malê jî bisekine yanî kî derê jî bisekine dikare ebebetê xwe bike dikare yanî Xwişkê ev pirseke xas e. Em ku da diçin ziyareta me tev me ye. Em di pirsa xwe ku da diçin ziyareta me tev me ye. Ziyareta me nûra Xwedê ye. Ziyareta lape pîrozî nûra Xwedê ye. Em bi nûra Xwedê rê diçin. Em berê xwe bine nûrê ye. Duayê xwe bikin nûra me Xudanê Xudana ye. Divê wekî Xudan hene lê Xudanê Xudana çi ye? Xudanê Xudana ji nûra Xwedê ye. Wekî em rê de diçin em berê xwe dine nûrê ye. Lê wexta em mal dan berê xwe gere erin bine Xudan e. Xudan e. Wexta yek pirseke tiştekî giran dike divê were em erine ber Xudanê pîr. Were em erin ber Xudanê pîr sond bixwin. Êdî wexta em diçin ber Xudanê pîr sond dixwin wekî zan em ber Xwedê sond dixwin. Em diçin ber Xudanê Şêx sond dixwin, em diçin ber Xudanê Xwedê sond dixwin. Navê Xwedê em sond dixwin xwe em naçin serê xwe ber dîwara da em navê Xwedê diçin ber Xweda sond dixwin. Belê rast e. Xudan tiştekî pîrozî ye. Xudan tiştekî girîn e. Xudan tiştekî xalis e. Xudan tiştekî herî helal e mala da. Yani min Xudanê avê heye, Xudanê ba heye, Xudanê kevir heye, Xudanê îsan seva morov, seva me êzdiya, Xudanê her tiştî heye. Xudanê avê heye, Xudanê Yani heva pîroz heye, Xudanê avê heye, Xudanê agir heye. Heva yani nûr eva pîroz in bona êzdî erê. Eva simbolê pîroz înê. Yani av, agir. Bona êzîkê, bona morov, bona êzîkê Xudanê me mal dane. Mal dane. Spas keko yani ema min gelek dixwest ev pirs hinekî bihata isa şirovekirin nema em dibêjin xudanê malê lê çiye mana wê xudanê malê çiye nema jî min gelek gelek dixwest çaxê îro eva hinek bawerim Tişkê te hêja pirseke zan çend bedew got te hêja got em da ena min mal derket digot sica dîne ez tesmîlî te dikim diçim. Rastî jî Wekî îsane çiqa qewata xudan heye wekî Qet ya te digo ez ê na tezmîlî bavê xwe kim ya tezmîlî birê xwe kim. Digo ez tezmîlî Xudan dikim diçim. Wekî zane qewata Xudan qewata Xwedê ye. Em Xwedê nabînin. Kesî Xwedê nedike. Hinek îro bê qirara Xwedê kil û darê nayê xwarê xwişkê. Em gere be Xwedê helal bin. Îca hinek îro rabûne divê Xwedê wê bê wê habe. Na Xwedê bê şirîkî bê heval e. Xwedê nayê. Xwedê kesî neyke. Sala sal hatine qurine zeman hatine derbas bûne kesî Xwedê neyke xwişkê. Ne jî wê bibînin. Merî Xwedê dilqê dayika xwe da dibîne. Merî Xwedê dilqê Xwedanê xwe da dibîne. Çimkî dayika te te nehema ser pişta xwe geran. Ilm qewlê te dibêje. Bera heq medinî. Sebeqa qewl dibêje. Ez ê neh meha wê sekinî. Ne be teba be, dayika min e sibê heta êvarê xulam e. Ez dilqê dê da wekî ewî Xwedê dibînim. Kaniya Spî ye. Çima navê Kaniya Spî hate ser Lalişê ye? Ne boy navê dê ye hatiye. Gere îlaca wê hebe, gere şirovekirina wê hebe ku hatiye. Wekî sane em Xwedê. Keko wadê me heye tu şiroveke çi re ev nav hatiye ser? Bêje hela bi gotinê xwe. Belê, deja loma wê heke Kaniya Spî Boy navê dê hatiye. Gere tu helal be wê kaniyê bixeftî. Tu helal zelal bixeftî. Çima navê nate kaniya reş? Nehat kaniya belek kaniya spî hate ser. Kaniya spî kaniya navê dê ye. Erd dê ye, ezman bav e. Wata bendekî hatiye û ediliye ser axê ye, gere qedrê axê bizanbe. Divê Padşayê dur ji deranî. Padşayê min dur ji berê deranî. Jê çêkir xerqê reşî nûranî fêza xwe da datanî. A navê durê çiqa giran e ha. Çi diqewime ser durê diqewime, ser axê diqewime, ser ax navê dur e. Herke durê dengê xwe kiriye ez jî ça min cewrî wê ocaxê ez jî dengê xwe bikim. Kengê te diya ax deng axê derê. Ku saet xweş. Em em bin hemû zilmê de em bin hemû zilmê de teyax dikin tişte nakin. Sana gerek teyax kin gere. Eko ala were em niha wenekî ew ê pirsê dûr kevin û bêjin xwe xwe êzdîtî. Eva dîn e hanê bawerî ye. Dîn diyaneta me, barbûna me me re ne. Dînê me barbûna min. Divê êzdî di yek nav ezda hat. Xweda paşî pey xwe da ezda. Pey ezdatiyê navê êzdîkî hate ser. Divê êzdî di yek nav xweda ye. 1001 navê xwe daye, navê mezin jî her xweda ye. Em êzdî gere nebêjin em nûra Xwedê hatine. Em êzdî timam jî ser axê hatine. Kesekî ezmana nehatiye. Lê berê qalê berê qîlê 90,000 sal berê bedîlê meleko divê min tu dîtî qendîlê. Boy silsileta dînê êzdî, boy navê êzdî, boy qirarên meleka, me qirarên meleka da hatine, em îro pê qirarê meleka jî rê diçin. Me bar nekin bira. Kesî bar nekin. Divê wan erda, wan ezmana, wan bera li wan barana. Wekî me xwestine bi navê Melekî Tawus dîn û îmana. Wekî sane em çi divînin ew ê bar dikin. Baranê divînî, berfê divînî, kevir divînî. Qal qîl ew kevir kuçik in. Bedîle ew pirîrod ew dinya ye. Eva pirsa vê yekê. Pirsê vê yekê îja naka gelek rabûne divê bavê min sultan e, gelek rabûne divê bavê min rêber e, gelek rabûne divê bavê min maqûl e, gelek rabûne divê bavê min ilimdar e. Bavo qirarê dîn da ev pirsê bedew têne gotinê dîn ne Moriya serê tizbiyê ye her ro dîn bigirin bikişînin. Xofrema dîn gere hebe dilê meriya de. Her ro wekî tu dîn xeber dî, her ro tu bêjî ew bêje ez mezin im, ew bêje ez mezin im, ew bêje ez mezin im dîn çê nabe. Yani bawerî û dîn kek bawerî û dîn eva yek e erê yani Belê nav me êzdîtiyê de. Nav me êzdîtiyê de. Bawerûbûna me, dînê me ser kursîkî ye. Çimkî me barbûna xwe dînê xwe negihastiye. Em ça hatine dinyayê, em ser wî derecê jî mane. Me tiştek negihastiye. Îro yanê Mesîya jî dîn gihast. Yahudiya jî dîn gihast. Sirmaniya jî dîn gihast. Lê me dîn negihastiye. Ço heye hebiye. Ez vê me wana jî roparêz bûne. Gele sala ja dîn hatine çêkirinê serê pêxembera da. Pêxember namne Xuda. Dayina Xwedê pêxembera re heye. Dayina Xwedê Îsa re heye, dayina Xwedê Mûsa re heye, dayina Xwedê Mihemed re heye, dayina Xwedê Şîqadî re jî heye. Xwedê namne Xwedê ew. Dayina Xwedê wan re heye. Dayina Xwedê benda re heye. Bendê serreş bûne, ser axê geriyane. Lê ewana. Pêxemberê xwe hesab kirin, ber pêxemberê xwe tabûn hesabûn Xuda. Herekî lê dînê me û îmana me cîkî sekinî. Ço heviye sekinî. Sekinî esa. Sehet xweş. Baş. Keko lê ez evî jî bêjim. Eh. Sehet xweş. Ez evî jî bêjim kal bavê me digotin dîn dijmin e. Mena wî çi ye keko çira wisa digotin? Belê dîn dijmin e çan e. Seva wê yekê qirarê kal bava gere tu dîn nekî moriya serê tizbî emasa bikişînî. Pê dîn xatêkî dijmin. Wata dînê me ye hatiye ji meleka ye. Bi navekî din navî nevî fanatîk. Erê asa keko? Belê nevî fanatîk ha ça zimanekî başqa nevî fanatîk. Erê asa. Wata şebeqê derdê tu şebeqê derdê tu divê şems riya min rast ke êdî tu pey nekeve nevêje şems riya min rast ke hîv riya min rast ke stêrka sivê riya min rast ke pey gele pirsa nekeve. Tu zimanekî zarekî ziravekî bi xeberekî da dua Xwedê bike. Bê Xwedê qe navê tiştî hîl nede. Bê qirara Xwedê til û darê nayê xwarê. Miletê me haqa rem e. Em bê îro a em ber navê em dibê rema Xwedê lê be. Belê. Em îro wekî miriyê xwe çêl dikin. Rem kîsê Xwedê ye, rem kîsê pêxembera nîne, rem kîsê benda nîne. Ez tu car remê kîsî pêxembera rêbera nakim. Rem rema Xwedê ye. Rem rema Xwedê ye. Rem mala Xwedê ye. Ez wata yekî xwe ra avayekî çêdike divê Xwedê mirazê te pê bike. Yekî xwe ra derecekî dike divê Xwedê mirazê te pê bike. Bavê te çe dilovaniya Xwedê ye divê rema Xwedê lê be. Daweta kurê te dibe divê dua Xwedê ser be. Ê bavo em bi qirara Xwedê rê diçin. Em bi qirara Xwedê rê diçin. Me miletiyê ra, êzdîkiyê ra, miletê ezdayînê ra, nûra Xwedê ra xeber didî navê Xwedê. Em bi nûra Xwedê ra xeber didin navê Xwedê. Her kese pirsê xwe dibêje, lê pirsê xwe geresa bedew bêje wekî cihal pey te bê. Cihal te heyrî nebe. Wê rûnên bêj dawî da yekê bêje ha eva ha bû eva ha bû. Erê bavo her derece. Îro dînê me dînekî îsan e. Zareke deh salî jî zane. Şêxê wî jî heye, pîrê wî jî heye, merebiyê wî jî heye, hostayê wî jî heye. Lê eva çi ça bê xweykirinê, ça bê xweykirinê, ça bê nîşankirinê, ça bê eşkerekirinê wekî bedew be. Her tişt navê Xwedê ye. Bê qirara Xwedê çil û darê nayê Xwedê. Nema dibêjin dîn dijmin e erê yanî Belê, belê dîn de nekeve. Wata tu dîn de bikevî dîn dijmin e lê ça? Yani îsa. Tu dîn de dikevî. Tu rûdinê hema sa derda tê divê şêx hela vê pirsê bêje, pîr hela vê pirsê bêje. Ê camê te şêx gazî kiriye, pîr gazî kiriye de ew corê wan e, borcê wan e, wê bikin, derbas kin. Hatine herge ser xaldanek ew xêr gune wan tê xwestinê. Ê çî tê biketiye tu divê şêx evê bike, pîr evê bike, şêx eva çi ye, pîr eva çi ye. Na. Her tişt Kê çi bike wê wî bê xwestinê. Kes kes gunê kesî li nade. Her yek ber emelê xwe ye keko can wisa ne. Tebeqa qewl dibêje, tesmîlî axê dike divê erd heq, ezman heq, nûr heq, nar heq, mêzîn heq, cinet heq, cehenim jî heq. Her kes ew ê gunê xwe bide. Kes gunê kesî li nade. Eleyê wele heq e. Saet xweş keko. Pîrê min zanî niha em xwe xwe zanin çaxê demeke teknolojiyê ye jiyan jiyan gelek pêşwa diçe yanî cihalê me jî niha gelek xandî hene gelek dixwînin jî a wek zarokê te jî ez zanim çaxê xwendina bilind xilas kirine lê dînê xwe jî yanî dîn qirarê xwe jî yanî dihebînin. Lê zarokê min in Gote zarokê min in her cî xwendina her cî xwendina bilind xilas kirine. Dere xwe bêje lê ez dixwazim bêjim keko lê te tirê yanî têra wan cihala nake ev şirovekirina şêx û pîrê me têra wana nake yanî ewna wek helê zelal dixwazin van pirsa pê bihesin yanî çi dikarin bikin ev cihalê me. Yanî bi çi alîkarî ay te dikarî bidî wan? Ez îro berê ewil şiro bibure şirowa şêx û pîra têra wana nake. Berê ewil ez îro gele gele. Pêşiya ewil ez gele gele ber terîqa xwe ta dibim. Tarîqa bende, tarîqa milet, rêberê milet e. Ku wexta borcê me hemiyan e, pirseke me wekî heye em herine mala terîqa xwe. Kal bavê me de pirsê gele girîn wexta hebûn. Tewdî radibû wexta diçû mala şêxê xwe yanê diçû mala pîrê xwe digot ev pirsa hanê heye ez dixwazim vê pirsê hûn min re şirove kin. Hela riya min ê ça be. Terîqa wî jê re şirove dikir digot eva riya te haye riya te haye. Em îro wekî rastî wan calê xwe xandivanê xwe tên. Ez xaxa ber wan ta dibim Ez xaxa heyrana rihê wana me wekiya wana pey xwendinê diçin. Îro demeke haye. Demeke insane gere bê xwendin nemîne zarok. Lê wexta dê bav tenê seva terîqtiyê nîne. Mamhostê zarokê pêşiyê mal dane, dê bavê wî ne. Pirs wê yekê nîne divê belengaziyê dijî, tinebûniyê dijî, yanê hebûna wî heye. Na xêr. Xwendin wê va girêdayî nîne. Ku heta zaroka te dixwaze bixwîne, ese nîne tu sibê heta êvarê mala xwe de qalê xwe hormê. Tu beriyê xwe nîvcî ke, xwendina lawê xwe cî ke. Wê sivê kêrî te bê. Wê sivê kêrî pizmama bê. Wê sivê kêrî milet bê. Ê hene bawo tevdî zarê wî dîna xwe dê de xwendinê dikare bavê dî gudariya wî nake. Dê gudariya wî nake belengazî jî gere re tiştek kar û xebatekî bike. Ez çûme Şengalê xeberdanê me xwe ê pêce me hebû me xeberdanê xwe kirin. Min dî min got keko min got çima ev pirsa keten ez dîna xadimê qe lawekî te weke çar pênc genca nav malê diçûn dihatin min got lawê te kesekî xwendina xwe nekir. Bavo got wedê xwendinê ye lê xebat kê bike. Ê ewa gele çetin e. Lê ez tewaqê milet dikim. Ez hêviyê milet dikim milet naka min temaşe dike gelek. He çar qulbê dinyayê temaşe dike îro. Ez tewaqê milet dikim herekî hindava xwe de zaroka xwe bide hînkirinê. Lawê te wexta çe mektebê de wexta dixwaze bixwîne bide xwendinê. Divê xwendin çek e. Pey here xwendina xwe gişkî temam ke. Ew ê xwendinê tovke paşla xwe ke. Here dinyayê xwe re ê pêce bigere lê wexta wade hat hêdîka derê xwendina xwe veke. O xwendin ev e. Xwendin ev e. Bendê xwendin ew ê Esane, esane ev mîfa çaxê digotin xwendin êzdiya ra gune ye, ev ne rast e. Eva pirsa eva pirseke gelek gelek nerastî bîye. Û ez qebûl nakim wê pirsê. Yani îro îro tu a rûniştî pîrê me Pirseke belê pirsa wê yekê zanî çabû hinekî nexweşî kete nav milet Got ne milet de şêxê wî gotiyê, terîqa wî gotiyê eva na, eva pirs ça bûye. Em gelek perîşan bûne. Em gelek ketine çiya banya zozana. Me re dibên zozan vanîne. Bo çi me em zozan vanîne? Em ketibûne çiya wekî xilas bin. Em perîşan dibûn. Pirsa wekî em ketine nava Sirmaniyê Pirseke ça bû? Terîqa te wî temê gere esey zarok biça medresê. Zarok wekî neça medresê wê ji xulê wê çê nebiya. Îca mezinê me digotin terîqa me digot digo neçin. Neçine medresê. Wekî hûn dînê xwe xweyî dikin neçine medresê. Eva pirsê de Ew wî bavî de hatibû. Lê bavo wan salê komûnîstiyê de sekreterê raykoma mezinê me dixebitîn, dîrektorê kolxoza dixebitîn, dîrektorê mekteba dixebitîn, çiyan dixebitîn. Me naka jî em naka êdî, naka êdî barke Xwedê ser de şede ye. Hetanî eyleplanê me jî êdî şikir xandivanê me hene tê de. Birayê min. Ez xaxa dibêjim xaxa terîqetî û zarê her zarê te jî xwendina bilind xilas kirine. Belê belê belê. Yani minekeke gelek baş e. Nimûneke gelek baş e û bi devê xwe jî îro tu dibêjî gerekê zarokê xwe bidine xwendinê. Belê belê ez hema xwe dixwazim bêjim ez heyrana milet im. Mal halê xwe qurbana serê xwe kin. Serê xwe qurbana dînê xwe kin. Perê xwe top kin timamî hema aqil û fehm û yola zarokê xwe kin boy xwendinê. Her bijî keko xizmet xwe bike. Keko bînbaşê axê bînbaşê axê hêja me re dinivîse divê şêx dibêj dibêjin pîr nabe birê axretê. Gelo ev rast e yanî ne rast e? Arxet ser hizkirina bara dilan e. Gere çend sala pêş de malê me de hazir bûn Şêx Mehmed Şêxê Şîxisna. Yani mêvanekî min hebû, bibor, biborîne mêvanekî min hebû, me ev pirs day de evî digot çaxê tenê şêx dibin birê axretê. Yani Belê de ez evê pirsê evê pirsên cimetê re şirove dikim. Belê. Kerem ke, fermo. Beliya te dinê. Em diçine Lalişê, em diçine ba baba şêx jî, ba mîrcî, remerê mîrê me be, remerê bavê şêx be çûne dilovaniya Xwedê da. Rem mal Xwedê rihê wan be, mezinê milet bûne. Îro jî şikir bavê şêx rûnşiye ser wî kursî kurê mala Melek Ferxedîn e. Îro dîsa jî kurê mîr rûnşiye ser kursiyê bavê ye. Ev merîfeta dinê, ev xaxa Rast kultura dînê êzdîtî ye gere êzdî xwe nas bikin. Wekî êzdî xwe nas bikin wê tu car pirsê giran nevêjne wana de. Ne eva qedexe ye. Ew rêberê dîn dîhanetê milet in. Eva rastiya dîn e tu wexta xwe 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 bar nakî miletê başqe çima te bar ke wê. Arxet bavê şêx min cê ra got bavê şêx axa birê min î arxetê bû. Birê mala mele Min got birê arxetê. Pîr dibe birê Belê belê bibê bibê bibê. Min got divê pîr nabe ça bavo ça nabe. Birê arxetê can badar e. Hizkirina dila ye birê arxetê. Te kê xasiye pîr xasiye şêx xasiye tu hizkirina. Tu nikarî birê biskê biguhêzî. Birê biskê şêx e. Aha. Birê biskê şêx. Birê biskê şêx e. Birê biskê gere xwedan destê şêx birê biskê ye lê arxet ser hiba dilê te ye. Qirarê dînin em çûne malê zana rêbera da serê xwe me be xwedana daniye. Me pirsê xwe cer divê ez heme kurê qanatê neviyê pîrûsivê ba pîrê dur û lal im pîrê bav û pis im. Me ez tu kesî natirsim lê min rê menî ez bavê xwe dipirsim. Divê pîro ji atqetê, xemilî ji xelatê, min bixçê dîwanê kirin gazî werine simatê, simat simata sebîl e bê qal e bê qîl e. Sebeqê qewl dibêje. Pîrê min, hostayê min, şêxê min, mewlayê min. Qirarê dîn te re sebeqa qewl dibêje. Pîro qedrê te giran e. Ceba dibin kesê mirî dane, xerqe hatiye boy navê êzdî dane. Pîro qedrê te cî da ceba dibin kesê mirî da. Xerqa hatiye bona mêra û dîwanê da. Heva pirsêhan qewl dibêje bo hizkirina dil e. Şan bazar e gere te kê hizkir tê hewî ştêkî birê xwe heba te çû ce şêx heba te cû lê boy kulfet boy kulfet eva qedîmî ye. Herge birê te yê arxetê şêx e, gere xwişka te yê arxetê pîr be. Herge birê te yê arxetê pîr be, xwişka te yê arxetê gere şêx be. Ferzeke te gerê destê şêx de be, ferzeke te destê pîr de be. Ev seva kulfetê. Seva kulfetê. Lê seva seva mêra seva mêra hizkirina dil e. Arxet. Şêx Mehmed Şêxê Şîxizna hatibû Sûriyê min îsal bîst got çiye dilovaniya Xwedê rehma li Xwedê rê ye. Şêx Berti sax e têlan pê re heye. Em vira mala Êzdiya de rûniştibûn. Lawika gotê de got Şêxê min got ceme naka pirsene qebîle ne ceme qebîla Bendûra, qebîla Kaşaxa, qebîla Sahana, qebîla Maseka evana birê wan ê Arxetê Pîr e. Hema Ata kal û bava da. Belê, ya me ya me jî birê axret ya me pîr e, pîrê Kemalan in. Belê. Pîrê min, yanî niha gelek peyam hatine. Ez ê niha bixwînim û gelek jî pirse ne ez dixwazim çaxê ev bet ev bira niha rêjê me bîne ser ekranê em ê bixwînin an peyame. Bira Mehmet Yakup temaşevanê me yanî gelek ê gelen dinîsê xuşka tu gudarî keko? Erê erê gudarî me. Eh dest xwe nede telefonê eh bira xirab nebe eh xuşka Leylê wê bers bersiva me wê neda bersiva me divê neda neda yek jî pir pîr êcîk heft mêrê dîwanê hene hene pîr mêrê dîwanê nîne çima heft mêrê dîwanê hene divê pîr ne mêrê dîwanê ne çima pirseke esa. Belê belê belê. Belê pirseke xweş tê. Xweş dengê te dûr ve tê hinek yanî te dest xwe da çi? Dengê me te me destê xwe re da tiştekî ez naka cîna xwe Te destê xwe te destê xwe dayî da. Keko ca kerema xwe fermo dest xwe neda telefonê yanî em bernama xwe. Na destê xwe neme Hinekî dûr ve tê dengê te. Dengê hela serî de bikevê dîsa. Yanî zanî temaşevanê hêja min re jî gelek gelek hevaskar e çi îro mêvanê min şirove dike. Rast e gelek tişt em zanin lê gelek tişt jî nizanin û îro ev şirova Êdîkê Pîr gelek bi cî ye û gelek lazim e. Min gelek zanibû dereqa xudanê mala lê eya tiştê tiştê hîsa biçûk hene çaxê em nizanin lê em tirê biçûk e lê gelek muhim in ev tişt. Nema jî gerekê aysa bername nema jî baş in. Her bernamekî de yanî ne ku tenê temeşevan ez xwe xwe jî gelek tişt hîn dibim û gelek tişt pê dihesim. Dîsa helbet yanî hinek xeletî çêbû seba wê telefonê seba wê xaza herkê nema jî helbet niha wê dîsa bikevê de em ê dîsa ew bixwînin. Niha warê em mêsaja bixwînin hela Celal Sûral yanî êvar baş şevketinê spas gelek kek Celal gelek gelek spas serena Celal Eva helbestvana me ya delal dinivîse silav û rêz wa û temaşevana ra. Gelek spas kuşka hêja Derwî Serhedî dinivîse silav û rêz ji bo temaşevanê Berbang TV û Leyla Xanim Pîr Êzîk ji xêr û li ser çavan hatiye. Kek Dewrêj gelek spas. Serhed Adar dengbêj hunermendî me yê navûdeng veşanxwaz dinivîse xwişka delal silav ji we re hêjayên gelê me ne. Seyran Celat eva helbestvana me ye ji Ermenîstanê ye. Keko gelo hûn pêştirî Eid Erefat rojê rojê din serdana mirîdên xwe dikin û wan re ji bo dînê Êzdîtiyê şirove dikin yanê na. Pirseke hesan e kek Belê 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 Deqekî deqekî ez ez tê niha cawê bidî yan ez hemî bixwînim piştre re tê cawa wan tişta bidî. Belê belê bixwîne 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 ez ê timam bersiv bikim. Belê Liyana Nadirî dinivîse êvar baş Leyla xanim bi xêr hatiye mêvanê hêja spas ke Teymîna Kinyaz dinivîse veşan xweş spas ke xwişka delal Çerkezê Reş eva xwişka Çerkezê Reş Reş Besonê me yê navdar veşan xweş Leyla Çildergûşî spas gelek Serçava sesere hatine bînva şaxê dinîse êvara ve xêr kekê êcîk alimdarekî hêja ye spas kek bînvaş gelek gelek spas Ebidî Domo dinivîse mêvanê me ye ez cara yek yekemîn ez biyel mêvanê bernama min dest xweş pîr şêx eval û zor amadin ji pisê melek Şemsedîn. Herêk e ku te tu giştî tu giştî yani em dikarin car carkî jî bixwînin. Ela cara dawê pirsê bêje. Em ê em ê carkî jî bixwînin. Erê Ebdî Domo dinivîse dest xweş pîr şêx qeval helbet eval dinivîse lê helbet qeval û zor amadîn amadîn jî pisê Melek Şemsedîn in. Erê belê belê qewal birine birine. Pisê pisê Şems in pisê Şems Şemseddîn vira nivîsî be. Sicadîne, Nasirdîne. Divê Sicadîne, Nasirdîne. Ezîz Beleq, Ferxedîne, Pisê Sityazîne, ew heçar birane, Pisê Sityazîne, Xelefê Mîrzeydîne. Wezîrê Kinyaz Mîrzoyev dinivîse eva kurê Kinyazê Rahmetî ye dinivîse êvar baş xwişka me ye delil ez xêrhatina mêvanê wa êtîkê pîr dikim spas gelek keko Sadik dinivîse êvar baş ji tevheviyê mehvan re temamê mêvan re silav û rêz spas gelek mêvanê me bi erebî dinivîse dibe êvar baş dostino Êvara we jî xweş. Emer Sadoyan dinivîse Êvar baş, silav û rêz, serkeftin êvara dixwazim. Gelek gelek spas. Serena Celal dinivîse Dibê Xwedê ziyade Dibê dibê Xwedê ziyad û dua li dilê mirova dane. Yani Belê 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 Xwedê dua dirozge dilê mirov dane. Mirova dane erê serene cela dîsa dibê Xwedê e xiya e xiyaret û dilê mirova dane. Dibê Xwedê ziyaret û dua di dilê mirova dane. Erê ziyaret û Xwedê Belê belê rast e xwişka edela rast. Pirsa xwe pêş da got min got Xwedê yanê serê min dane, Xwedê yan dilê min dane, Xwedê dîn diyane barbûna sirra wî dilê min dane. Belê. Mehmet Yakut Boy Xwedê û sirra dilê xwe jî ber xwe danim. Mehmet Yakut dinivîse şev baş bersîva min heye kekê êdî kira. Ola êzdiyatê de mezina ola şêx in tu tu pîr in. Ziyaretê de pîr dikare rêbiriya ziyaretê bike. Gelek spas. Pirs dide te ke ku divê Belê belê naka xaxa hola êzdîtiyê de bavê çawûş pîr e. Ew xaxa naka vê deqê be ziyaretê ew e qulix dike. Qulixçiyê ziyaretê pîr e û bavê çawûş e. Aha. A, ziyaretê de pîr dikare Ebdî Domo dinivîse pîr î Şengalê û welat şêx xudanê wan şêxê Biskê ye. Lê buxçkê Şêxê Biskê ye, Şêxê Biskê. Lê buxçka berata û xedem ev nîşana mala Êzdiyan e divê. Belê berat, berat nîşanê mala Êzdîtiyê ne. Xwedan destê şêx dane. Xwedan destê wata îro xwedanê te sicadî ne serê biskê de tê. Loma jî arxet hiba dilan e. Em îro gelek cimetê razî ne pirsê xwe bedew têne. Pirsa Êzdîtiyê hola Êzdîtiyê gelek pirseke xas e girîn e. Xwedê dilê te de vegere. Xwedê gere tev te be. Kesî Xwedê ne. Celan em ê em tê dîsa van pirsa dubare bikî nema rastî jî gelek pirsê baş in ke kocan û dixwaze milet dixwaze pê bihese rastî erê. Seyrana Cela di dinivîse gelo çima kulîlka nabin ser mirî û mexberên miriyên me niha dibin niha dibin. Lê gere nebin divê. Belê, belê, kulîlk wekî qirarê êzdîtiyê ho. Divê min ji şêxekî pirs kiriye negot, divê şêx negote, dixwaze çaxê tu şiro vekî rastî. Kulîlka nabine ser mezel. Perdê. Bira, bira. Sewa kulîlka. Belê. Nabine ser miriya. Qirarê dîn de gudariya min heye? Alo. Ha, erê keko em gudar. Kuşka Leylê. Em gudarin. Yani çi diwane ser mezel? Kulîr xaxa. Kulîr xaxa miletê me ra miletê me ra. Qirarê dîn ra kulîk îzin tine bivî ser mirî. Çima, çima, pirs ev e. Kulîk erê deyja gu bide min aha. Vê pirsê de û bira kê pirsa xwe gotiye bira ew jî gu bide pîrê. Divê gulek şîn dibe ji qudretê. Gulek şîn dibe ji qudretê. Kêrî bende tê ji colangê hetanî arxetê. Ew kefenê mirî ye û ew pêçeka zarokê ye. Pêçekê zarokê me zarê me naka wekî derdixin kinca lê dikin serê wê alîkî diçe nigê wê alîkî diçe. Lê gere zaroka êzdî pêçekê de pêçay be. Divê pêça êzdî pêçeke xas tê ye, ew ra jî bedena dê ye. Pêça zarokê çê ye. Pêça pêç pêşa êzdîtiyê pêşeke xalis e. Ew rast jî kirasê spî ye. Qet te dîtiye wekî zara biçûk dayikê me bapîrê me nava kitora şol da bipêçan giş pê pembû bû dipêçan pêça wî. Belê. Ew colangê beliya te dinê. Wexta ew pêçeka wê tê wê gulê ye. Divê gulek şîn dibe ji qudretê. Kêrî bende tê eva seva dînê me ye seva dînê arî xeber nadim. Yanî yanî zarokê me eva gulê gul in erê bixa. Xaxa xaxa zarokê me êzdî xaxa gul e. Xaxa gul e. Hibeke bi dil e. Raşî hib bi dil e. Dilê te de gere hiba gulê hebe. Belê e dê dê zarokê xwe hez dike. Rast wexta Şîxalê Şemsa kete hepse zindiyana bibû daweta qîza Şîxisin. Seba qaqal dibêje. Îca nemamê dinyayê gelek in. Xwişk birayê min camêra gele bira gudariya van pirsa bine pirsne gelek girîne xwasin. Gotne Şixadî gotne Şîxisin got tu zanî got Şixalê Şemsa xenîmtî kete destê keça te. Ça got corkin bavêjne heft zindiyana. Ewî pirsa xwe ça kir wexta çû nava şayê de gula ber serê bûkê dexist kete sergovendiyê. Wexta zivirî avîne hepsê zindiyana pirsê giran hatin wadê wî hat anîne be cirmê û cawdariyê. Got Sitiya Gulî tu xwişka min î. Here ba Şîxadî Melek Şîxisenî bike hîvek dîlek recayê min î. Got Sitiya Gulî tu xwişka min î dîsa. Here ba Şîxadî Melek Şîxisin dîsa bike hîvek recayê girtî hedîsa. Yanê êzdîtî pîroziya wê xwaxa gul e. Em çima qirarê dînê me re dest nade zêr mirî re çelkin. Na, miriyê me xaxa em hesab dikin zêr e. Çimkî zêr gune ye têkî xaliyê. Dur, zêr ji durê dertê ye. Ew nûra Xwedê ye. Maşê mala şêşim pê ye. Ew rast jî sebeqa qewlê êzdîtiyê ye. Zêrxaxa maş Zêrxaxa maşê royê ye. Îzin tine zêra ya tewdî hinek kubar dibin tînin tên tije dikin destê mirî. Mirî ra tişt ne lazim e. Mirî ra lazim e tenê kefenê wî. Mirî gere kostuma mirî dikin. Me jî lê kiriye ez lê dikim lê weke lê nekim kêleka min sekiniye divê tu zanî ez ê te cil kim. Ê bawo ez divêm ez wî guney. Kefen gune min tê xwastinê. Ew wexta ez cilê miriyê te dikim ew ji te bê xwastinê. Ah, ah, hûn xwe asa efû dikin erê yanî Lê wele gere xwe afî kim bê çi gere gorê xwe afî kim. Yani lê tu dibêjî tu dibêjî çaxê îzin tune. Eger em ne zorê didin. Wele lê ew ew ê ah. Ço nebêjim. Çima ez çi xwe da çima bêjim. Qewlê Melek Ferxedî sebeqa qewl dibêje. Divê kefenê min pîvane, qerqerêm gaze nîvane, kefenên pîvane 18 gazane, avîne ser cinyazane, ser min digrîn xwişkê êlî biraziyane. Qe gotin kincê min birîn, kincê min ha kirin kinc. Na bawo. Kefenê cawê spî ye. Keko, keko, ewa êdî fehmdariye. Na ez ez dixwazim yanî em isa kin bêjin çaxê milet rind fehm ke isa ne gul gune ne bibin lê eger dibin jî Gul gul me re dest nade em ketine nava miletê yanê Mesiyayê Mesiya mana dest pê kir bir wata divê tu çî gundekî gundek çavekî tu jî êdî çavekî xwe digirî tevî gundî. Lê wata tu di nava wê dîrokê de gunekî mezin lê eva gunekî mezin nîne. Keko eva gunekî mezin nîne. Hanê dîsa gune Na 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 gunekî mezin nîne na na eva gunekî mezin nîne eva wexta heval hogirê me hene xandinvanê me hene rewşemîrê me hene temam heval hogirê wan hene miletê arî miletê mesî miletê sirmanî yanê miletê yûdî camêra radê dibin qedrekî dikin gulekî li din tînin datîne ber yanê tirba miriyê me. Yanê îja wexta xwişkeke me birakî me jî diçe ser miriyê wan dibe ser miriyê wan. Êdî wexta em nav hev de dijîn lê wexta xaliya me aza be topraxê me aza bin em e serbest bin em e qanûn û qirarê xwe bin. Em ê hingê xaxa qedexe bikin, em ê bêjin eva qirarên me ne, me re dest nade em vê bikin. Êdî kesekî me hew neke, afû neke. Baş spas. Bira rêjê me dîsa van peyama bîne ser ekranê nema ez dibînim dîsa gelek dinivîsin. Yani Seyrana Celad yani gelek helbestana me gelek aktîv e gelek pirsê wê hene dixwaze pê behse dibêje di nav dînê me de dibêjin pîre rast şêx ji ereba hatine hatine rast e. Keko nizanim. Eva pirseke girîn e Eva eva pirseke zanî çane xuşkê. Eva pirseke xuşka Leylê. Em gele pirsa dikarin. Divê wey zimano te sotinê. Ziman Pirsa ne lazim e dîhar neke dinê. Xirabî her dema wê bê gotinê. Pirsa zar ziman tê ye. Em zanin êdî çi lê ye. Wata pirsa xwe dibêje. Wekî ew haş pê heye rastî ye bira xwe rasa rastiyê cem xwe hesab ke cem Xwedê ye. Saet xweş, saet xweş. Eva pirseke bedew e. Eva pirseke xwe. Zaxer Xudoyan dinivîse kek êdîk silavên silavên min wara heye bira pîrê mînanî wa zaf hebin dinyayê de rojê xirav nevînî bijî Eşkê û edilayê de. Spas gelek. Hêrîknaz Hêrîknaza Kamil jî nivîsîbû. Zaza Kalaşev dinivîse Pîr Êzîk çima meriyê çar çarçav dikî meriya çarçav dikî pîr nikare mezinê olê be. Çavuş qulixçî Laliş Pirseke bedew got ez vî camêrî re jî qayîlim. Vira pirs ne dereqa mezinê Lalişê bû vira yanî ya hewkê bû mezinê dîn mîrê şêxa û bavê şêxa ye. Yanî îsa dimîse Zaza Kalaşo. Mezinê dîn wekî we te hêja na te pirs da min da te got kê Lalişê qulix dike lê bêje min da mezinê dîn kurê mala Melek Ferxedîn e. Kurê mala Melek Ferxedîn şêx e. Ew xaxa metevê dîn kurê mala Melek Ferxedîn e. Ela pirsekî bira pirsekî ma. Belê. Ela deqekî bêje. Belê belê ew. Abidî doro domo dinivîse dîsa bo cahal û xortê. Pirsa pirsa zaza pirseke girîn e. Çarçav nîne. Te pirsa wa pêş da gote min da kê belali şêxuliq dike. Lê eva lê tu bêje min da belê belê ew belali şêxuliq dike bavê çawiş pîr e. Lê meznê dîn meznê dîn mîr nîne. Meznê dîn bavê şêx e kurê mala Melik Ferxedîn e. Mîr saysetes. Mîr polêtîk e. Derê eva êdî fam derê. Ya pirsê dinê bîne serê kirinê kerema xwe fermo. Yani rêjê me bira pirsê dinê jî bîne nema hebûn gelek pirs hebûn dîsa bira van pirsa jî bîne ser ekranê. Yani tu pirsan derbas ke me kîjan xwendê ez naxwînim ez ê yê dinê êdî bêjim Rêjê me. Yani te dibînî çiqas çiqas tişt hene çaxê gerekê milet nizane Belê belê şirove rastî. û gerekê bê şirove kirinê yani ew ne ku tiştekî bêjim xirab lê milet dixwaze pê bihese. Derwêş Sededî dibêje dîn bi xwe jî polîtîk nîne gelo. Dîn bi xwe polîtîk nîne hesa dinîse Derwêş Na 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 dîn dîn e polîtîk başqe ye karê dîn tev polîtîkê tine. Karê dîn tev dua dirozgeh ye. Karê dîn tev ebabetî mala Xwedê ye. Karê dîn rêbertiya dîn diyaneta Êzdîtiyê ye. Karê dîn çi polîtîkê? Nîvî nîvî Polîtîk siyaset e. Hêrîknaza Kamil dinivîse ocaxa we timê miqer be Leyla xanim û mêwanê te her hebin yanî yanî dua ocaxa te dike. Duayê me lê be, duayê me lê be, duayê me lê be, duayê pîrê dur lal lê be, silava Xwedê pê be. Xwedê saetê bide te, mira berbang tê vê dinivîse kerema Qirarê dîn de tê gotinê divê tu bavê pîrê dur lalî, tu bavê pîrê dur lalî, boy navê durê çiqa pirsê giran in hizkirina Xwedê divê tu balî. Kako ev pirs keçik dîsa nivîsî bû divê xêncî wan rojê erf erefata tu diçî mala mirîdê xwe yanî na. Belê hema ez xwe xwe ez xwe xwe her kese hindava xwe da wê cawa xwe bide. Mirîdxana min ez tev kê me tenê rojê eyd û erefata nîne ez tev keç û xortê xwe gencê xwe Rasthatinên min çêdibin, ez diçime maloyê wan jî, ez qerarê dîn diyanetên wan re şirove dikim, riya wan rast dikim. Çi destê min dane? Yanê ez dikarim nava milet corê milet gi ser min e. Ez salê naka rajî mirîdxana min ûfê ye, lawkê me beyandûra birayê min î xas in. Ez salê carekî mêvanê wan im. Lawê koma Korkitî ez mêvanê wan im. Bira koma Dasin ez mêvanê wan im, koma Belanî ez mêvanê wan im. Ez nava miletê koma Xaniya ve xwe ha kurê apê min ê Ezîz kêleka min e kurê mala Xaniya ye. Milet te hez dike keko yanî ez zanim milet te hez dike û te hemû cem çaxê lazim e lazimiya te tu timê jî hazir î. Ez zanim e. Belê ez hemû cî hazir im jî û ez corê milet ser milan e ez feqîrê dîn diyanetê êzdiyan e Ez ê xwe qurban kim heta heme rûbarê dinya bo êziya me. Ebdî Domo dinivîse dîsa dibêje silav peyva şêx ne ji ereba hatiye êzîdî berî ereba hatine yanî heva fikra xwe dibêje dibê Bo navê me êzîdiyê şêxê me jî hebye pîrê me jî hebye kula me kesî ereba neketiye bira şêxê ereba ereba rabe şêxê me îca jî me rabe bo ev çi pirsin. Em berî ereb em berî ereb hatine. Em berî ereb hatine ça şêxê me tine bîye lê. Dîsa Zaza Kalaşev dinivîse divê pîr gelek pîr gelek qederê te digirim ez divê lê tev te nera qayîlim mîr mezin Dinê ye, dinê jî. Erê? Mîr mezinê Mîr mezinê Mîr mezinê dîne divê qewlê Şêxa de û Şerfedîn de lê lê kiriye divê mezin Xwedê mirazê wî bike, Xwedê mirazê wî bike. Pirsa dîn, pirsa dîn. Bira rast pirsa xwe cî bide, îşkîla wê rast bêje. Mîr mezinê milet e. Milet ne dîn e. Milet ne minet e. Milet siyaset e. Milet qulbe ye. Mîr meznê milet e. Mîr rêberê milet e. Mîr barke mîrê milet e. Mîrê êzdiya ye. Mîr ne dîn e. Dîn destê Melek Ferxedîn de ne. Melek Ferxedîn metebê dînê êzdî ye. Îro kê ser kursiyê Melek Ferxedîn rûniştiye ew rajî Melek kurê mala Melek Ferxedîn e. Rast e ez em aha. Zaroka fermana heye û yek kîsa dinivîse serçava hatine êvar va xêr mîr wakîl şêxa şêxa dîn e baba şêx Belê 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 pirsa wî pirsa wî serçava. A pirsa wî serçava wekîlê Baba şêx a ax ede extiyarê mêrgê ye mergê ye. Baba şêx extiyarê mergê ye. Raşî ayîna dîn destê extiyarê mergê de ne bavo. Rajî wekîlê Şîxadî ye mîr. Meznê me ye, meznê Êzdîkê ye mîrtî. Em îro mîr teze nas nakin. Em wekî şerê geverê pêş de bînin. Em serê Mîr Cefer Dasinî de wekî dîroka xwe nas bikin. Dîroka me serê Mîr Cefer Dasinî de şerê Geverê de ne. Navê Şengalê şer û gal e, ew tê de şer bûye. Lê navê wê rastî Gever e. Geverê de wexta Mîr Cefer Dasinî şerekî hemdinyayê mezin kir, ahengê de mîrtî tê wekî rêberê Êzdîtiyê, mezinê Êzdîtiyê heta îro jî wekî serê mîr de tê. Yanî mîrê Êzdiya ye lê Mîrê Êzdiya ye, mezinê Êzdiya ye, padşê Êzdiya ye. Belê, belê, Navê belê. padşatiyê nav me tine ye. Navê mîrtiyê nava me heye. Erê, Lê hela biser. Naka wekî em bêjin em îro ez xaxa dimînim Corcê, îro wekî prîzidênt prîzidênt jî wekî prîzidênt dewsa xwe jî bike, desta Îlya jî bike. Îlya ciyê xwe ye, prîzidênt ciyê xwe ye. Padşatî ciyê xwe ye, elimdar ciyê xwe ye. Herekî ya wî heye. Sayrana Cela dîsa dinivîse divê tevaqa tevaqa min rehaniya ev e ku herdem. Serdana civaka me bikin û şirovekin dînê me yê resen. Êzîdî asîmîle dibin temam çûne ser dînê cuda. Belê belê rast e. Dest nezaniyê divê çûne nema min got niha cahil ema têrê nake ev şirova pîran nezaniyê çûne. Dest nezaniyê çûne. Ez qayîl im dest nezaniyê çûne. Ez qayîl im cimetê re ez loma tu kesî nakim. Kê çûye? Çimkî rêberê wî tinebiye, şirovekirina wî tinebiye, belengazê xwe bavêje kîja navê ye? Keko aye helbet ev ne pirsa Zaza bû mêvanê me dîsa dinivîse temaşevanê me dinivîse Mehmet Yakut bû digo ev pirs min daye xwişka Leyê divê min bersîv da min pirs pirsî da ne Zaza divê dîsa bînin ser êkran mezinê olê Pîre tu tu şêx şêxê min nivîsî. Mezinê olê pîre. Mezinê olê şêx e ça mezinê olê pîre. Her hebî êcîk êzdî ne ereb in. Êzdî ne ereb in. Erê helbet êzdî ne ereb in. Na êzdî çi ereb xwedê neke em bibine ereb. Ereb çima çî me rin? Ereb jî ez kevira navêjme tu dînaye. Ez qedrê hemû dînî zanimê. Ez serê xwe ber dînê xwe dadîm. Zarokê fermana dinivîse miletê êzdî dîn qevîn dikin. Qevîn dike. Yani miletê êzdî. Belê, belê. Mîranê okê got hêja kete bernama me ev jî dinivîse silav û rêz xwişka Leylê te û pîrê hêja pîr êzî kira. Tu mîra nas dikî? Belê belê mîranê okê belî ye gundê Qundesazê ye. Bê mene Dest remeniya xwe çêdike, sifeta çêdike Xwedê bextê wî re be. Divê zarokê fermana dinivîse miletê Êzîdî ser navê Siltan Êzîd em şeker Êzdî ne şeker yanî Belê belê pirseke girîn e. Ew ê Eladîna Xabidê de wekî pirsa gişka seba Sultan tê pêş dane. Şêx lê nîne. Dibêjine dibêjine şêx da bavê te Êzdî ye. Divê Êzdî ye. Dibêjine pîr da bavê te Êzdî ye. Divê Êzdî ye. Dibêjine mirî da bavê te Êzdî ye. Divê Êzdî ye. Êzdî ne lê gere bê Êzdî ye. Sultan Êzdî pîrê xerqêd min e. Menîke here gele mezin e. Heçê qedrê dînê Êzdî nizane. Sultan Êzdî destê wan dagire dawêje ser refekî keriyan e, bendekî dinyayê de bêxweyî bêxwedan e. Sebeqa qewl dibêje. Îro kurê mala Şêx û Bekir ber xerqe qulix dike. Ê yê man yekî man jî divê xerqe ya me, yekî man jî divê ya me, ya me. Her yekî divê xwe re pêşa xerqe girtiye divê ya me. Ê babo wekî em diçin ber lalişê Şêxê Şêx û Bekir re ber qulix dike. Ê wexta ew qulix dike bêlin bira qulix key wexta xerqe para wî ye bira para wî be. Para wî ye wexta dîn diyan ne de para wî ye bira para wî be. Çima êdî here kese divê ya min e. Kekê cik Ebdî Domo ev mêvanê me yê nû dinivîse xwişka Leylê ev xweş bername ye bila berdewam be her heftêkî jî divê bira berdewam be. Pîrê min isane her heftê tu gerekê bibî mêvanê bernama min milet dixwaze. Milet tu qulixê milet dikî milet dixwaze milet dixwaze gerekê. Baba em milet ra xeber in serê min qurbana miletê min be. Ez heme boy milet heme ez şok baba ez ê pirsa rastiyê bêjim. Tu jî tu jî û terîqê me yê dinê jî elbet vê bibine mêvanê bernamê û Gelek tişt wê bê şirovekirinê. Rastî jî em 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 îro ne jî dixwazin yanî te te berdin yanî haqas xweş e ev bername haqas lazim e û girîng gelek e. Çend xebera jî miletê xwe re bêjin. Li vir pirsek jî heye. Mihemed Yekû dinivîse Kekê Êzîd Tilbîsê gelê Êzîdî dibin xaçparêz Yahova gunê kê ye çima diçin olê cuda? Yanî pirseke xweş e ev jî yanî tiştek. Belê eva pirseke bedew e. Û Xaylaza Reşî jî deqekî deqekî bi dîsa pirsekê bixwînim. Xaylaza Reşî jî dinivîse silav û rêz rojnamevanê rojnamevana me Leyla Xan kek êdî kek êdî ki pîrê me yî navdar e civaka me ye Tilbîsê de. Spas gelek Serçavê min serçavê xwişka min e. Xaylas xayinga min e rêbereke xas e zanebûneke baş ji cem e. Xwişka Leylê. Kerem ke Pirsa pirsa ya ku belê belê ev pirsa wê yekê ez ê tewaqe êzdîtiyê bikim. Ez ê hîviya xwe êzdîtiyê milet bikim. Heyfa milet e, heyfa êzdiyan e. Wekî diçine ser dînekî başqe. Ew me re dez nade. Seva çi me re dez nade? Em zarava me zarava dê ye zimanê dê xaxa tîne gotinê ye. Xwedê yek e, hezar Xwedê tine ye. Rem kîsî Xwedê ye, rem kîsî benda nîne, kîsî pêxembera nîne. Rem rema Xwedê ye. Ez hîvî milet dikim. Gele nezaniya xwe diçin terka dîn diyaneta êzdîtiyê dikin, êzdî dînekî xalis e, dînê ezdayînê dînekî bedewî xas e. Em bê qirara Xwedê tiştekî nakin. Em tima pê qirara Xwedê diçin. Em divê Xwedê şaya te bimbarek ke. Xwedê mirazê te mala te bike. Rema Xwedê bavê te be. Rema Xwedê bi miriyê te be. Rema Xwedê bê ser te. Merikî çiqa remî. Merikî çiqa Xwedê nasî. Eva eva qirarê dîn cem me ne. Heyfa êzdiya diçin xwe davêjine dînekî başqe. Heyfa êzdiya Êzdîtiyê xastir relayê gele ez nek payê dîn û dîhanetê me didim. Ez payê dîn dîhanetê xalisbûnê didim. Ez payê metê wê yekê didim wekî çiqayê xas e. Hela wekî pirseke me bira ye. Em hemî gere gudariya vê pirsê bikin. Ew diçin divine yanê ser wî dînî. Divê wê bêr mirî. Haqa sala kengî hatiye. Ewa tiştekî ne rast e. Ewa tiştekî ne rast e têne xapandinê. Ez hîvî dikim wekî ew ê xapandinê serê xwe derxin. Mixabin ev tişt çêdibe Ev ê nexweşiyê dûrî xap e. Hemû ca çêdibe tenê tilbîs nîne. Hemû ca jî çêdibe. Hemû ca jî çêdibe. Lê ez hîvî dikim êzdiya Ez hêdî vî gencê êzdiya dikim. Ez ê hîvî xortê êzdiya dikim. Ez hîvî qirarê Şêx Pîrê êzdiya dikim. Ez hîvî recayê Şêx Pîra dikim. Herekî mirîdê xwe re bêje. Herekî here mala mirîdê xwe rastiya xwe bêje. Herekî riya rast bide pêşiya mirîdê xwe de wekî mirîdê wî jî lê neçe. Keko, ay hewa dîsa bînbaşa axê dinivîse divê keko çima dîvana şîxa dî de pîr tune? Em hemî jî bê pîr tiştekî nabe Xwedê bextê bînbaş rabe. Bira pirseke bedew bide. Dîwanê de jî şêx jî pîr jî temam jî terêq in. Rêbertiya dîn diyanet e. Ew dîwanê de kîjan şêxê wekî şêxtiyê dike wira wekî em hemî jî şuxulê xwe pîranî dikin. Wekî şuxulekî bêpîr e wekî sana ew ne şuxul e. Rast e. Divê e pîranî. Her pirsa şêx be pîr be mirî be. Şuxulê me pîranî riya dê pîrtiyê dike. Riya pîrtiyê dike. Şuxulê xwe pîrtî. Em timê dijin pîrtî şuxulê xwe bike. Yani ev gotin timê tê kirinê erê. Belê belê belê. Bira qe şêx tê de rûniştî nîbe. Bira mirîk tê de rûniştî be. Lê bira şuxulê xwe pîrtî bike. Pîrtî bê kirinê. Aferim rast e erê. Pîr hostayê mezin e. Rast e. Belê. Pîr yanê êdî yanê vadê me jî êdî saet nîveke zêde ye em êdî diaxivin. Em ne dîndara te ne jî gotinê te têr têr dibin. Ez ê tenê re ez ê tewaqekî dîsa miletê xwe bikim. Ez ez ê bêje. Ez ê pirseke beşê miletê xwe re bêjim. Kê ber ocaxa quleq dike, kê ber quba helêla quleq dike, kê ber dîn dîhaneta quleq dike. Bira timam jî qirarê xwe rabin, qirarê xwe rûnên em êzdî ne, cawê spî ne, kesekî me êzdîtiya me dûr nexistiye. Ez ê dîsa bêjim herge wekî em vegerine ser hîmê Şengaliya em vegerine ser hîmê Bavê Şêx, em vegerine ser hîmê ax û topraxa Kurdistanê jî, bira wana jî bizanbin wekî êzdîtî dînekî xas e, êzdîtî her dînax dike nas e. Ez ê rast silavekî bidime Serok Mexsûs Barzanî jî, ez ê silavekî bime Serok Nêçîrvan Barzanî jî, bira ewana jî bizanbin wekî bê êzdîtiyê tobrax jî aza nabe, bê dînê êzdêtiyê tobrax jî aza nabe, gere ew jî ber dînê xwe tabin, ew jî ber qirarê xwe tabin, ew jî rabûn rûştandina kalbavê xwe tabin wekî axi tobraxê wan jî aza. Pîrê her tiştî heye rast dinivîsîne yani mêvan rast dinivîsîne. Pîrê her tiştî heye xwe ra tabin. Êzdî nayê helandinê. Êzdî divê banga rû ezmîn e. Rojê giran derziyê amê ew diqetîne. Wekî em hene, em hebûne em ê hebin jî. Eko tu dikarî niha duakî temamiya dinyalîkê bikî yanî Xwedê bira mirazê milet bike, Xwedê çerxa milet rast ke, Xwedê axiriya milet xêr ke, Xwedê milet behrûm bi belengaz neke. Xwedê bike wekî miletê min hemû aliya ve, hemû ciya serbest be. Tenê hêviya min milet te ye, keda xwe qurbana zarokê xwe kin, zarokê xwe têne xwendinê bawo. Zarê we bira bixwînin wê çavê wan vebe. Em me bi xudanê malan dest pê kir ke ku bira hemî ber xudanê xwe qedîmî bin yanî cem bira bê Erê wele her pirsa kal bavê me gotiye tu ber xudanê xwe qewî bî. Xwedê bike herekî ber xudanê xwe qewî be. Erê dîsa dîsa carekî jî gelek gelek spas bo navê şirova ve bo navê mêvantiya we gelek gelek spas. Bira xilmeta we jî qebûl be. Keko bira ocaxa te jî şên û qedîm be yanî Mirazê min milet ke ez bê milet ne terêxim ez bê milet ne pîrim ez pîrê miletê xwe me û ez corê milet dime ser milan e xêra bavê milet stûna mala min e çerxa miletî rastî ye bo Xwedê ye Xwedê çerxa milet rast ke ez sewa milet borcdar im. Xizmeta te qebûl be. Bira Xwedê xizmeta te qebûl ke. Eger ku saet qewetê bide te, yanî emrê dirêj û ev karê tu dikî çaxê te heta serî jî rastî qedîm be û şên û qedîm be ev ocaxa te jî. Û ez temaşe ez spasiya xwe jî didime temaşewanê me çaxê îro haqas me temaşe dikirin gelek pirsê Pirsê baş, lazim û giring jî didan. Helbet em ê evî evî tîmê em ê dirêj kin. Em ê gelek gelek pirs hene nava êzdîtiyê de çaxê gerekî bê şirovekirinê. Yanî ça îro me mijarekin de me îro şirove kir. Gelek gerekî bêne şirovekirinê. Dîsa gelek gelek spas. Saet xweş, xizmet qebûl be û temaşevanên me re jî dibêjim spas. Hetanê hefteya din bimînin saxî û silametiyê de. Berçavê.